یەکەم ماڵباتە ji şehbayê piştî derbederiyek zordar di nav tirs û seqem û sermayê de û dirêyeke bi dirêjahiya nêzî 405 kîlometrî gihiştiye herêma Dêrikê. Malbata ku ji 13 kesan pêk tê di nav wan de 7 zarok, 2 pîrûkal û keçeka astengdar hene, niha di nav odeyeke biçûk de jiyan dike. Çata hotin me ne çata weş hotin me weş cîranê me jarjê kirin. Cîranê me yek jarjê kirin bi rêva yekî xwe kuşt. Em dixwazin werin yardimiya me bikin bi me re harekin wedehê me zehmeta hewştina ye molê me tiştekî me tune bi cilê xwe re viyo. Encûmenên xwecehî li nav bajarên herêmê konên piştgiriyê û pêşwazîkirinê bi awayekî lezgîn amade kirine. Her wiha komîteyên taybet ji bo gerandina alîkariyê ji bo derbederan hatine çêkirin. Rûniştivanên deverê jî wekî erkekî mirovahî alîkariyên ku ji destên wan tên pêşkêş dikin. Ev di roja em di istinfarê de ne ji bo xelkê me yê Şehba û yê Helebê û yê ji wan menatiqa tên çi kesê hatî vê derê mevcih kiriye heyana û alîkarî meşrûkê de hev û ji bazarê dikana me de ne hev û li vê dê jî em kom dikin camêrên tên vê derê xerada tînin. Piştî pirsîna malbatên derbeder ji bo peydakirina malên bi kirê ew ji bihayê wan matmayî mane. Ji doma ew dengê xwe ji bo bazirganan û xwediyên xanûberiyan bilind dikin ku bi wan re alîkar bin û bihayê xaniyan ji bo derbederan arzan bibe. Ango çend mehan bê pere werin dayîn heta ku rewşa wan malbatan zelal bibe. Em neqerîbin, em dixwazin her kes kêne arkarî me bike, arkarî miletî hal ji mal derketî yani heya bes de heyva kanibin harvî miletî kin çi kanin meselen yani ne şert pere be hema girad be hema hewşek wî zêde hebe vê mantıqê têda rûne niştî wî zem kanibin meselen holo çîçke ecarî wê ji me re kêm bikin. Hêjayî balkşandinê ye ku heta niha nêzî 105 malbatên derbeder ji Şehbayê gihiştine herêma Dêrikê û ev hejmar bi demê re zêdetir dibe. Ji loma bangewaziyên piştgiriyê ji bo rêxistinên civaka sivîl û navdewletî zêdetir dibin ta ku rewşa van malbatan baştir bibe û cihên wan werin diyarkirin, her wiha di rojên pêş de derfetên kar ji bo keç û xortên wan werin peydakirin, da ku karîbin pêdiviyên jiyankirinê ji xwe re peyda bikin. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Girkêlegê.